Navê min Amed Dûşîn, ez or neslên notî de hatim dinê. Sedemê ku ez tevlî bûm, êrişên dijwar yê dagirkeriyê ku li ser Rojavayê Kurdistanê çêbûn, wek mirovatî êrişên Daişê ku ser mirovatiyê çêbûn, neqebûlkirina me û ev êrîşana bû sebeb ka min tevlî bin hemberî dagirkeriyê şer bikin û tevlîbûnê me ser wî esasî vî rengê em tevlî bû. Berikatî jî diyarê Sason dîsa birînekem li cerg û dila nave bû. Berikatî jî diyarê Sason dîsa birînekem li cerg û dila nave bû. O gir berdane nav û dilaneyê peta gru dumaneye agir berdane nabu dilaneye mina peta gru dumaneye çoye sasune digir teber fuduman kahramane kurda elinte da kalan çoye sasune digir teber fuduman kahraman kurda elinte da kola.